Peyama min bo sala bihêt hîvîdar im. Hîvîdar im ku êş û azarêt miletê Kurd kotayî bên. Li hemî hemî her çar parçêt Kurdistanê kotayiya êş û azarêt miletê Kurd bit. Em hêvîdarên sala 2019 saleka xêr û bereket bê bo miletê me bi taybet Kurdistanê. Hêvîdarên ev sala saleka geşbîn bît gel hikûmeta Iraqê û her dîsa ku em em bibînin ev hikûmeta me iqlîmê gel Iraqê gehne rêkeftineke baş ku ev xelke ji vê vê qeyranê ji vê vê nexweşê derkevin jiyaneka ya ya baş bi xelkê bihête dabînkirin. Ger bas li hindê bikem her saleka nî dibît bêguman hîvî û xweziyên mirovî jî dikel nî dibin. Ji bilî hîvî û xweziyên takekesî ku her kesek ji me hîvî û xweziyên takekesî hene ku dixwazin xêzaneka saxlem hebît, dixwazin zarokê wî baş bin, dixwazin rewşa wan a berev baştir biçît. Lê heger bi giştî bas lê bikem her ger bas li her takekê gelê Kurd bikey pisyara hindê bikey ku te çi hîvî heye bo salanî dibêjte te bêguman Kurdistaneka azad, Kurdistaneka saxlem ew êşe û kêşe û qeyranê çendîn salên borî gelê Kurd tê de derbas bûy, bêguman dixwazîn di sala bihêt de bibîte saleka xweşî û aramiyê û bêguman ew şerên çêbûyn êdî pêşmerge qurbaniya nedetin û dixwazîn sinûr bihêne parastin û dixwazîn hemû takekes takekesê gelê Kurd yê bi silamet bîtin. Bi hatina salanî pîrozbahiyê li tevaya karmendên Dengê Emerîka dikem. Dîsan dixwazim di sala 2019 de tevaya mirovayetiyê bi aştî û aramî bijîn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.